Ji xwe Heyfa Mehmûd e, cîgera Mneseqiya Meclisa Jinê Sûriyê. Wek meclis bi bin slogana Jina Rêxistinkirî bingeha avakirina civakeke wek dibêjin tehedidî, demokratî la merkezî. Di bin vê sloganê de meclis 80 meha niha 2017 hate avakirin. Avakirina meclis jî kê ji kombûnê jinan bûn. Gelek rêxistinê jina em dibêjin 80 meha niha 2017 wek dibê konferansê wênî yekemîn li hat derxistin. Bes berî wêna jî bi salkê du sala hazirî jêr hebûn têkilî navbera saziyên jina, rêxistinê jina, komelên jina, partiyên siyasî ew hinek jinên serbixwe, çalakvan ê hiqûqnas yanî gelek hazirî jêr hat kirin heta di wê dîrokê de konferansê wan li hat derxistin. Wek meclis em dibêjin Mumessil ew nûnerê partiyên siyasî, partiyên ê rêxistinkirî bin yan komelê jina bin ê civaka sivîl, sazî giştik cê xwe di meclis de digirin. Ji xwe zaten ser asta Sûrî jî cê xwe digirin meclis. Wek dibêjin endamê me ji hemû bajarê Sûriyê hene ji Der'a ne, Siwêda ne, Şamê ne, sahilê Sûrî ne, ji daxil in. Heleb û ji xwe re asta Bakur û Rojhilatê Sûrî te dayîne. Ji xwe mijarek we jî hebû di hefteyê de ji bo derbarê aşitiyê de herî dawî jî helmeta ku Encûmena Jina Sûrî dayê destpêkirin di bin slogana Aşitî bê sînor e. Ev yekem çalakiya we ye yan tu çalakiyên we yên din hene? Wek meclis me pir çalakî li dar xistine. Em dibêjin ev du salê meclis hatiye avakirin derbasî sala siya bûye. Bes ji bona roja cîhanî gaştiye ev cara yekem em vê çalakiyê li dar dixin. Li heftîkê yê bernama me em ê van çalakiya li dar xin ser asta Sûrî tevayî. Em bêjin armanca we ji damezrandina Meclisa Jina Sûrî çi ye? Wek em tev zanin şoreşa Sûrî tê naskirin şoreşa jinê ye. Heta ana jinê gelek tundî, zehmetî kişand. Zaten berî şoreşê jî ev tiştana hebûn bes ne ew qasî wek dibê derketibûn holê. Bes di vê şoreşê de jin û zaroka gelek zehmetî dît. Gelek saziyê jina hatibûn avakirin lê dûrbûnik nava hebû, qutbûnik hebû. Em bêjin jin di şoreşa Sûrî de ji aliyê civakî bi ser ketibû. Ew zihniya civatê rastî şikandibû. Bes her û her jin dûrî ew negiyabû wê mafê xwe nî em bêjin di astê jor de cê xwe bigire. Ji bona wê yekê me hewl da wek saziyê jin ku em karibin xwe bigihînin hev ku rolek me bêtir di civakê de hebe li Sûriyeyê hebe ku em karibin cihê xwe ji xwe di di astê jor de cê biryarê de ku em bigirin ku em karibin weke jina siyasetmedar ava bikin jineke hiqûqnas ava bikin ku em karibin îro dawa mafê jinê ji em dikin di riya destûrikê de destûrik nû ji bo jina werin dayîn ew guhertinê ku di destûrê Sûrî cî were kirin ji ber bi rastî destûrik heye em nabêjin dîrokek wê jî heye zû de yê destûrê Sûrî hatine dayîn û gelek guhertin jî ketibûn destûrê Sûrî de wek dibêjin yanî li gor demê gelek guhertin çêbûn. Bes her û her ji aliyê jinê de seqetbûnik di wê destûrê de bû, di wa zagonên dewleta Sûriyê de hebû. Ji bona wê yekê armanca me me xwest ya herî sereke wek meclis em karibin dawa mafê jin bikin û tespît bikin di destûran de. Ne bes hino gotinik be ya sloganik be ge em li kolana bang kin, na gerek werin nivîsandin. Jî bibin ji destûrê ew zagonê sereke di destûra Sûrî de. Kar û xebatên Meclisa Jina Sûrî bêhtir çi ye? Yanî xebatên we derbarê karên jinan de ye yan hûn li ser çi disekinin? Zaten wek meclis navê wê na lê ye, Meclisê Jinên Sûrî. Yanî karê me bêtir ji bo jina ye. Jin û zarokan em ser disekinin. Ji ber me destpêkê jî got yek herî zerer danîn di vê şoreşê de. Yan belam hemû tiştî jî girê nedin şoreşê. Berî şoreşê jî zarok û jin yek herî zerer dixwar di vê civakê de. Ji bona wê yekê em hewl didin ku em karibin tişkî ji bo va jina bikin, xidmetkê ji war bikin. Ji aliyê civakî be, ji aliyê aborî be, ji aliyê zagonan be ku em karibin mafê va jina em karibin pêk bînin. Belê ji xwe 21. Yekê Êlûna sala 1981 ji xwe Kooperatîfa Netewên Yekgirtî wekî vê rojê 21 şeva rabirdû îlan kiribû ku rojeke aşitiyane ye we jî bi rasthatina vê rojê we ev helmeta xwe daye destpêkirin. Çawa ev çalakiya we tê rêxistinkirin û çawa mekanîzma wê çawa ye? Wek te got jî kê rast e yanî biryarek navnetewî bi ji bona vê rojê derketibû wek em zanin di sala 1981 de bû kombûna em dibêjin dewletên di asta jor de êk wek dibêjin netewî yek wana hewl dan ku karibin zaten ji xwe piştî gelek komkujî hebûn penaberî hebû jina di wê çaxê jî zehmetî dikişandin. Ji bona wê yekê gihan biryarekê ku rojek ji bo aştiya cîhanî were diyarkirin. Piştî wêna ji xwe me me got sala 1981 bû, piştî wêna derbasî sala 1982 wan bû. Bû ev biryar hat tesbîtkirin ku rojek cîhanî bi ji bona aştiyê bes ê 21 meha Eylûnê bû. Zaten ji xwe ev roja jî hat diyarkirin ji ber ku girêdayî rûniştina sereke. Wek em dibêjin dewletê navnetewî hatin rûniştin ji bona wêna ev roja hat diyarkirin. Piştî wêna ji xwe girîngiya wêna ew biryara 1325 jî derket ê girêdayî ji bona jinan û mafê jinê bêtir tesbît dikirin û bi taybet jî zehmetiya jin dikişîne di rojê galozî hebin, şer hebin. Ji bona wêna yanî bêtir girîngiya wêna hebû. Wek dibêjim biryarek navnetewî hat derxistin îstînaden ji wêna re bêtir vê rojê cê xwe girt û wek cîhanê bi tevayî jî ev ro bîrtanî. We ti koordîne li gel kesekî kir ji bo hûn çalakiyeke vî rengî çêbikin? Rastî wek sîstema meclis me got hemû partîn û saziyên civaka sivîl û çalakvan tevlî me ne. Me em bêjin berî wêna me komîtak amadekar ji bo vê rojê me hazir kir. Rûniştinê me hebûn. Yanî zêdî rûniştinekê hebû, gelek jî hebû. Heta gemgeyan bernamakê ji bo ne heftîkê em deynin. Bernama me jî ji xwe wek hûn tev zanin. Ji xwe me bên ser bernameya we. Em behsa destpêşxeriya we yê ku ji xwe we li Qamişlo dest pê kiriye, doh dest pê kiribû. Armanca we, nameya we ji vê çalakiyê çi ye? Yanî wek em Meclisa Jinê Sûrî em pir zanin ku civaka jin rola wê tê de tune be ew civak her û her seqet e. Yanî em ne eno em dibêjin ji bona demek aniha bû di vê şoreşê de bû na. Dîrok vî tiştî îsbat dike. Heta gelek tiştana hene gem vegerin dîrokê jinê rola xwe gelekî daştiyê dilîstibû. Ez karim mînakekê bînim wek Nefertîtî Melîka Misrê bû hûn tev dizanin bê dîroka wêna çawa bû. Ewqas şerê gi di nav di împeratoriya de hebû ya Mîtaniya û Misrê ewqasî dûrbûna cografî jî di nav wana de hebû bes herî tevlîbûn hebû her û her êrîşin hebû. Di riya Nefertîtî de wek ew hat zewicandin ji bona melekê Misrê. Yanî hişt ke ew komkujiyê, ew şerê hanê were sekinandin û wê jinê rola xwe a herî esas em bêjin di aştiyê, avakirina aştiyê di nav her du dewleta de hebû. Evaya em bêjin mînakek tenê bû. Piştî dîrokê vegerînin gelek mînakê wilo hene jinê rola xwe di aştiyê dilîstibû. Belê em piçekî dûrî hîstorî, dûrî dîrokê bikevin. Em bêne ser Programê we ji bo vê çalakiyê bi hûrgiliyê wê, bi tefasîlê wê ta bi derzî ji me re veke çawa we dest pê kir û hetanî dawiyê hûn ê çi bikin yanî ji roja yekem ta roja dawî. Ji xwe ev hebla me di bin slogana Aştiya bê sînor de ye. Em karê û xebatê xwe nî heftîkê di bin vê sloganê tînin. Ji xwe em berî wêna doh bû çalakiya me nî herî a gi bê destpêkê yanî doh bû bes berî wêna roja pêncşemê bû nozdeh mehê me broşor çêkiribûn ji bona vê rojê û di hundirê wê broşorê jî programa me hebû. Gerek broşora me giha bi we jî ki ez nizanim ji ber me bela kirin ew broşor bes doh bû. Li bajarê Qamişlo beyanek me xwend ji bona vê rojê. Tê de hat xuyanîkirin dîroka wê, girêdana jinê bi aştiyê çi ye, rola jinê çi ye. Me beyana me ser vê yanî bi vê mijarê bû. Ji xwe ji berî qam ne Qamişlo tenê jî di eynî wextê de li Kobanê çalakiya me hebû. Ew jî kê wê semînerek were dayîn rola jinê di aştiyê de. Semînera me ev e. Semînerek zaten wila li gor ez bernameyê ji we re bêjim di gelek bajara de wê ev semîner were dayîn. Doh êvarî li bajarê Qamişlo li Çand û Huner eynî vê semînerê bû û ev filmê sînevîzyonî Gana Migoyê Nefertîtî bû ew jî me erd kir. Li Kobanê nefsa semînerê bû û eynî film bû li wê derkê jî hat temaşekirin, pêşkêşkirin ji miletê me nî wir e. Li Reqa jî semîner bû ew jî me li wê derkê da û film bû. Yanî do çalakiyê me nî do ev bûn. Ê roja îro ê îro ji xwe li Hesekê Umsiyê Şi'rî heye û Ezif Minfered e. Eva ya jî wê wek dibêjin Komîta Çand û Huner wê pê rabe û Yekitiya Rewşenbîran wê pê rabin ewana. Ji ber ku ewana jî cihê xwe di meclis de digirin wek van komîta. Li Minbicê jî heye. Me'rada fen teşkîlî wê li wê derkê be û umsiya şi'rî wê jî kê li Minbic be. Ji xwe cihê wêna li Yekitiya Roşenbîr a li Minbicê ye. Dîroka wêna jî ew jî hinek dîroka wêna me guhert ji ber bi rastî li wê derkê wext dereng be tevlîbûna milet jê re hinkî zehmetiyê heye. Me li gor pêwîstiyê wê derkê ew yanî rewşa wê derkê hat diyarkirin tewqîta wêna. Li Helebê jî hebû. Ew jî semînerek me da. Wek tu dibêjin navenda me nî Meclis Jinê Sûrî li Heleb zaten ji xwe heye. Ew ê pê rabin. Tewqîta wê ne ew jî saet pêncê êvarê bû li Heleb. Roja duşemê ye ji xwe me ev ro bi taybet me xesisan ji kampa re. Li kampa Holê ye, li ya Eyn Îsa ye û li kampa Mebrûka ye. Li ya Holê wê semînerek were dayîn û xwendina qiseta ji bona zaroka. Çîrokan wê zaroka re bêjin ev jî wê komela şawîşka pê re be ji ber ku ew jî cihê xwe di meclis de digirin. Wextê wê ew dema wê na saet yazdeh sibehê ye. Li kampa Eyn Îsa ji xwe me got hinkê rewşa wê na cuda ye. Hinek ew yanî em bêjin rûniştinek tê de heye, sîstemek tê de hatiye avakirin. Xebata wê roja dawiyê bi çi şêweyî ye? Xebata me nî roja dawî ewaya jî kê ji xwe me gotiye em ê meşkê bi mûmya bi mûman wê em ê li dar xînin li Qamişloyê û li Kobanê yê. Berî wêna wek dibêjin fitra sibehê danê sibehê em ê ziyareta malê birîndara bikin û êvarî jî kê piştî meşa me nî a êvarî yê. Em ê bernama xwe bi dawî bikin bi wek dibêjin heflik fennî ye li Dreamlandê saet heşt wê dest pê bike. Dema wêna dorî du saeta ye. Ew jî yanî me xwest ke em hinkî em xwe ji wê sîstema ke ew qalibêk hatî danîn her û her semîner rastî yanî dexte kulo jî ke li milet were yanî wan jî zehmetî kişandî me xwest ke hinkî şahî be ke bêtir em mane Tiyê bidin bigihînin hemû kesî ji bona wê ne me gotibû bela wek bêjin misk wiha xîtam wiha misk be ge şahîk be. Em behsa di nava xeftinê xwe te behsa kampan kir em bibêjin me tirsî tune yê hûn di nava kampa de em bibêjin semîneran li dar dixin hûn çawa dikin di vê yekê de? Rastî me got me behsa kampa kir kampê ge em karibin. Em gihanê ye ya me hewl didin êgim negihabînê jî. Ana em bêjin kampe êg em bêtir giranî kar me em li wir dikin yan Eyn Îsa û a Mebrûka û a Holê ye. Wek a Mebrûka rewşik wêna baş e sîstema tê rûnandin. Ew tirsa em çîk bikin tune ye. A Eyn Îsa jî zaten ev yanî rewşa wêna ev e. Ew zehmetiya pir tune ye lê bes kampa Holê Rastî zehmetîk pir heye. Em pir zehmetiyê dikişînin. Helbet. Ku hûn bibînin ji xwe ji gava şerê Baxoz bi dawî bû. Zaten berê kampa Holê hebû. Hîn ji eyamê şerê Kuwêt de. Hebû ev kampe. Bes hingî ew kes lê pir nemabû, jimara zêde nemabû. Lê şerê Sûrî de cardî ew kampe hat tefîlkirin. Em bêjin benaberî Sûrî ji hemû bajarê Sûriya cê xwe tê girtibûn. Ji xwe piştî şerê Baxosê em bêjin ê DAIŞ anîbûn. Bi rastî hejmarek pir zehme mezin jî tê de yê nêzî 73 hezar DAIŞî tê de hene. Yanî pir zehmetî em dikişînin. Lê bes yanî ke em bitirsin ji zehmetiyê, ji pirsgirêka wê çaxê em nikarin kar jî bikin. Ji bona wê yekê yanî em vêna em hewl didin ke em karibin em ji vî tiştî re hazir bin û em amade bin. Pirseke din, giringiya lidarxistina mîna van çalakiyan taybet ji bo jinê çi ye? Rastî jina me ana ke em bînin jinê çalakvan cem me hene, hiqûqnas hene. Jinê roşenbîr hene, jinê zane hene, di astekê jor de ne jî. Bes ew hêza wan yanî em bêjin her jinekê ji xwe re kare bike. Hêza wê têra wê şexsê wê tenê dike. Bes têkilî karibe vê hêzê bigihîne jinê din, karibe jina derdorê xwe fêr bike. Wek em zanin ne her kes ev derfetê wê na heye derkeve ji malê karibe. Weke nerînê wê ya mutela bi ser çi tiştê ji bo jinan heye nikare. Ji bona wê yekê em hewl didin em karibin ki van jina em yanî ji wan re bidin naskirin ki ino gelek mafê jina hene di riya destûra de hatine dayîn. Em bêjin sîwan di nav îtîfaqiyatê duwelî de ew biryarên duwelî hene ji bon jina yan di destûra Sûrî jî gelek mafê jinê heye em nabêjin yekcar ino mafê wê nehatiye çewsandin bes Her û her ew jin dûrî van tiştayî nizane. Bes di riya vê ev karê gem dikin, ev semînerê gem didin, ev hemlatê gem pê ra dibin. Em dixwazin jin têkevî astê dikin û rola wê ne ne bes karê malê ye. Gelek tişt hene heta îro jina me bi rastî nizane. Nizane bê mafê wê çî xwe nas nekiriye, rola jinê di vê civakê çi ye. Gelo hew bes dayîk e zaroka xwe dî bike û karê malê bike. Yan in rolik wê ne dorek wê dijî heye di vê civakê de ge bi rê ve bibe. Ê ji bona wê na di riya van kar û xebatê xwe de em dixwazin ke em jinê bidin naskirin gi jin çi ye. Belê. Em behsa têkiliyên we bikin bi bibêjin bi rêxistinên din re yên civaka sivîl re bin yên girêdayî rêveberiya xweser hûn çawa têkiliyê bi war dikin? Yanî em dibêjin em jin in. Li kû de be em jin in. Tevlî kîjan rêxistinê be, kîjan partiyê be, ya herî esas wek dibêjin tiştê ku di nav me de hevbeş e, jin e. Ji bona wê yekê wek em têkiliyê me zaten bi hemû kesî re ne. Hemû komelê jina re, hemû partiyê jina re, hemû çalakvana re û hemû teyarat û meşaribê siyasî ku şer bi rastî heye. Wekî meclis jî hûn serbixwe ne bawerim. Rast e, em serbixwe ne ji bona wê yekê belkî ew derfet li ba me yanî li pêşiya me heye ke em karibin her kesî himêz bikin. Te got pirsa te ji bo rêveberiya xweser zaten ji xwe em pê zanin wek dibêjin pêşinyariya ji bo şoreşa vê jinê giringiya wê ne heme yanî zaten wa berê rêve kiribû wan esasek danîbû ji bona jina. Ji bona wê yekê ana gelek saziyê jina hene wek Kongra Star zaten ji xwe yanî em bejna xwe jî ber wan tewînin ji ber rastî wana rola herî sereke di civatê di em bêjin di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de yanî ewana jî têkiliyê me bi wan re pir hene. Nûnerê wêna jî ke wek meclisê cê xwe di meclis de digirin. Çalakiyê me hene hevbeş hene, cuda jî hene. Bes her û her tensîq di nav me wana de pir heye. Weke Yekîtiya Jinê Siryaniya ewana jî cê xwe di di meclisê de digirin. Yanî têkiliyê me bi war jî hene, karê me nî hevbeş jî heye. Têkil Yekîtiya Jinê Ereb. Yanî em bêjin hemû rêxistinên jina em têkiliyên bi wan ar dikin. Heta yanî çi nerînê wan î siyasî bin, girêdanê wa bin em têkiliya dikin em li vê nanarin. A herî esas em dibêjin em jin in. Çi projektê we, çi projeyên we hene ji bo dema pê? Temamen jî em ê bêjin çalakiyên we yên deman bê. Çi hene wê çi hebe? Ji xwe weke meclis ev du sala me em dibêjin rast e me kar û xebatin baş kiriye bes herî di vê wextê de di vê zehmiyetê de ew ev kêmaya jin ana tê de ew dûrbûna wê. Em hewl didin ku em kar ji wilo bêtir zêdetir bikin. Wek meclisê zaten beşê me li gelek cîha me me navendê xwe vekirine ku em karibin karê ji bo jina bikin. Me gelek proje hebûn me di va her du salê borî me kiriye wek me gelek semîner li dar xistin, gelek werşat emel me çêkirin. Bi taybet li menatiqê ginû hatin rêzgarkirin ji ber girastî ew jinaya bêtir hacet e. Em me bêtir giranî dabû wê derkê li kampa me bêtir giranî dabû ku hûn karê me bişopînin di va her du salê derbas bûye hûn ê bibînin ku me gelek neşatat kirin. Ji xwe gelek rûniştinê me hene, hevdîtin hene. Pêncî meha deha 2018 kombûnek jina hebû li Kobanê me li dar xistibû ji bo hiqûqnasa. Û jinê çalakvan ew di wêna de zêdî 220 jinan tevlî bûbû. Ew jî çalakvan bûn, hiqûqnas bûn, ser asta Sûriyeyê tevî bû. Di wêna de ji xwe em dibêjin em behsa wêna bêtir dikin ji ber gelek xal jî hatin derxistin. Ew pêşinyariyek di wir de bûn. Nêzî 20 xalan bûn ji bona mafê jinê ku were tesbîtkirin di riyan destûra de. Em dixwazin ku em van bernamecê xwe ji xwe berdewam bikin, em hejmarê wana zêdetir bikin. Anha em haziriyê cardî wek dibê multeqa hiqûqê a di dua em li dar xin. Em bi hêvî ne ku em karibin meha daha wêna a di dua em berdewam bikin û zaten ji xwe gelek werşatê emel jî hene. Em bêtirî xwe em dixwazin ser biryara 1325 em werşata bidin. Em yanî em ser kar dikin bi rastî û bernamecê me yê 2020 ayî jî em ê vî tiştî berdewam bikin. Gelek werşat emel hene, gelek kar û xebatê me hene. Înşallah yanî hûn wek dibêjin hûn bitabiînin û nena bibînin van tiştê me. Baş. Berî em pirsa xwe dawî bikin gelo te astengî, zehmetî di karê xwe de derbas kirên bi jin ji alî netevlîbûna jinan bi netevlîbûna rêxistinan we tişkî wisa xwe derbas bûyî yan na? Yanî tu çi xebatê bike zehmetî heye. Çiqasî biçûk be zehmetî heye û wek meclis gava gi karkî ser asta dewletkê dike jî zehmetî heye. Em tev zanin wek Sûrî gelek pêkhatê tê de hene. Cudabûna milet heye, çand û yanî çandik wana heye, floklorê her bajarkî heye. Em dibêjin ser asta Sûrî ev tişt heye. Bes di hundirê bajarkî bi xwe de jî yan eyaletkê bi xwe de jî yanî pêkhatey hene, guhertinin hene, çand ne wek hevdû ne, tişt ziman ne yek e, ol ne yek e. Ji bona wê yekê em zehmetiyê rast em dikişînin. Yanî gelek cara em dibêjin yanî ana di bajarê Qamişlo de yan di Hesekê wana de ew eyaletên derdorê wana ew zehmetiya zêde belkî em nabînin ji ber ku miletê berê astik hebû, jiyanik wana hebû, biratiya gela tê de hebû. Bes li bajarên din, li bajarokên din zehmetî heye. Xasten bi taybet bajarên Gên hatine rêzgarkirin ê wek em bêjin bi çendê sala di bin hêzên DAIŞ dimane rastî tesîr gelekî li wa bûye. Yanî heta cîna jê de em gelek astengiya êrîş li me hatî kirin heta li cîna jê yanî sîleh li me hatî kişandin. Ji bona hatine dibêjin in hûn ê jina pêş xînin hûn ê jina fêr bikin. Rastî zehmetî pir hene. Yanî heta pirsgirêkên civakê jî hene. Ne bes ê leşkerî em karin bêjin. Yên civakê jî li hember me derdikevin. Gelek gotin hene mesa hûn dixwazin jinê azadî şaş fêm kirî yan jinê zêdî mafê xwe stendî yan yanî gelek tişt hene. Belê em gotinek dawiyê ji te bibihîzin. Fermo. Ez dibêjim weke bûyer FM saeta we xweş ke îro em mêvanê we ne. We ev bernama me yê heftîkê em bi hêvînî jî ez dibêjim hûn ê weke yanî bişopînin û hûn ê bidin xwe yanî kirin jî biweşînin. Ji xwe ji bona vê rojê em bi hêvî nin. Berî hemû tiştî gava em dibêjin aştî. Aştî bî sînor zaten em berî her tiştê em dixwazin û em bi hêvî ne gi îro wek Sûriye gi aştî lê bela bibe, ev şer bi dawî bibe, benaberê me, xortê me, qîzê me êk hatin kuştin, êk windayîne, êk di zindana dimane. Yanî em dixwazin îro gi her kes bi rastî bigihê asta aştiyê. Aştî li bajarê me belav be. Ez vê dixwazim. Belê. Gelek spas bo te Heyfa Mehmûd rêveberek di Encûmena Jina Sûrî de. Gelek spas bo vê tevlîbûnê. Belê temaşevanê me dûr neçin. Pişt vê navberê jî wê Gulava sibehê berdewam be. Serê saetê jî saet 11 kurte nûçeyên bi zimanê erebî li gel hemkarê me Gulal Kasanî her şad û bextewar bin.